Malê banê dikênê Vîvyan. Navê te çi keçika xweşik? Vîvyan. Tu sifa çenda ye? Sefa yekê. Temenê te emrê te çi qîs e? Heşt sal. Tu diriyê kîja dibistanê? Tu diri dibistanê ne? Eh. Tu bi zimanê kurdî dixwînî ya erebî? Kurdî. Navê te li ser navê kê ye Vîvyan? Nav ser navê te. Te min dît di televîzyonê de. Te zanîbû ser navê min e. Dilbahoz bû navê me danî navê te danî bilêk. Kê biryara kê bû ca wê bavê wê? Bavê wê danî. Miza wilo kêfa me ji te dihat û wilo şucaet bûna te wilo hêzbûna te me got înşallah Vîvyan jî bi xêr û silamet mezin bibe ew ê jî wek te be înşallah. Û gava gi Vîvyana we mezin bû û ez di televîzyonê derketim we got me li ser navê te kiriye. We ji yer digot? He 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 me got keçika me va me navê te li ser veya kiriye. Min ez lê ne wilo wek wê wilo şuca û jêhatî. Wê demê em li Baxoz bûn. Maniya wê mewalîdê keçika te 2019 yê. Jayk bûye sala 2019 yê dema operasyona Baxoz bû. Xelkê te bi dilê te bû. Te negot na nekin Vîvyan dirêj. Na wele dilê min bû ma dilê min bû dilê bavê min dilê gişa bû. Got xelas te ew wek dibêje xurt û jêhatî belkî ya me jî jêhatî be. Yanî ez rastî wilo min yeqîn nedikir bera Vîvyan rabû bê muqabelê bi te re bike û te bibîn yanî. Bo kêfa me jî bê û kêfa te jî were.